دم باش دماوه باش دماوه گش دماوه خوش و دماوه همیم بخیر به از مزگین خان ایرو بخمگینی به و بچک کلوگریم بیشن لهمبر و من برنامه همه ایروش به سپانسوریا نیسلاب ترکی دیگه و از ایروش چما خمگینم چونکی امی بچکه ناوبر بدم پودکستین خواه امی وککو بیجن فیناله که سزونی هم بیجن یعنی دمکی امی بکن لو ما بچک خمگینم از بیریاوه گلکی بکم هیوید کم هنیج بیریام بکن از ایدی هیم بوبوم از هر هفته ورم دنگه خو بگینم و جبونا و لیکولی نبکم درباره هنک مجارانده وان مجاره بویره پاروه بکم اف جبوم خوشیک بو از demek çavaj ve rutine yani be ve rutine bidominem bikaribim bidominem ez nizanim hevi dikim ev destpeke haya iroş hevi dikim و به خوشی به کیف به گشی به جوش نمی گهدار کربه و متجای عاجزی ندابه و کم زیده بچوک مزن چیز دستیم هات مکر و دی سزون وره یا پیشته بزمه هین زیده تریوه و هین با آواکی رنگین و بالکش و بدنگ امی لهمبر وبن خوده بیره ve haftaya az ejvere bahsat çand jure yani çand mijaram bikim min jaradın ser mal pera xoyan Instagram şwere şopineri xore pirskir gelo hund xwazin az dve podcasta xoya dawiya sezonê de zimanê min tevlî dibe ez bi rastî jî piçeke xemgînim مجوره پرسکر بو گلو از بحثات چی بکم هر کس لگور خود تشته گو چند مجاره سر ناف که ام بیجم مش ناف هل بجار تزیب کرتاسی ام سروان باخبم هواله کمه گوتو بو دینامیکین کردی ین دمامه یا نوجان گوتو بو تتکاری بی بحثاوان جمره بکن براستی دمامه رف ام دینامیکین میه یه دوی سردمام دیجنیه یا نوجانده siyaset بمن دینامیکه که گلک مزنه yani بکان سکر هاتی بکان سچت که هلبت نجیان خرج که لیز باورم siyaset dinamike که مزنه و کی دنجی چاند yani دواره چاندی دم دکارم بحثا و جینا زمانی کردی بکن ایرو گلک و شانخانه و کووارین کردی هنه هر وها پیشکتنا سینمایا کردی و موزیکا کردی مدرن جی بالکه شبمه اف جی دم دکارم بیجن خالا دویمه دناوا دینامیکانده و جواک yani دوار جواکی de گوهرین درولا جنه دم میناک ام دکارم بیجن اف بالکشه ایرو ام دبینین کو جنه کرد گلک واران de پیشنگن وکی siyaset, çalakvani و پرورdeyi her vakidin yani ligor demin bori edi bimin jina Kürt de civake de dinamike ke ligori min u duare am karın vakidin bejin duare abori yani peşketina Herema Kürdistan'ı ya hela Irak'ı balkeşe ev çuqa ba avaki erenite bikarane nizane li ger mijar Kurd be u dinamikin em seriye Kurdî û Kurd baxibin bi min şêlaborî ew jî mînakeke dinamîkeke welhasıl em derbasî ez ê wilo bi kurtasî behs bikim çimkî dem têrê nake ez naxwazim wê aciz bikim çimkî me nêzîka çar an jî pênc serenav kilbijartî û ez dixwazim behsa wan hemiyan bikim bira pê bigêje ya duyem jî
hevaleke me gotu bû çima zaravaya soranî nayê latînîze kirin yan jî çima li başûrê weşanên zazankî yan êdin tune gotiye. Yani ev pirs bi min pirseke xweş û bicî ye. Demam dîroka nivîsînê nerin soranî bi alfebeya erebî û farisî tê nivîsin. û ev tradisyon ji sed salan nowazdan ve heye. Berawa jî kurmancî ku destpêkê de bi alfabeya erebî farisî dihat nivîsin û paşê derbasî latînî bû. Soranî heta niha bi alfabeya xwe ya kevne şopî maye. Yani nehatiye latînîze kirin. Li Herêma Kurdistana Iraqê û li Îranê ku soranî bi gelemperî lê tê axaftin, alfabeya erebî farisî ji aliyê hikûmetan ve tê tercih kirin. Yani guherîna alfabeyê hewce bike ku gelek sazî û dezgehên fermî divê werin guhertin ji bo wê. Yani ev jî dibe ku bibe zehmetek. Demam ji hêla çandî û psikolojîkî lê binêrin. Gelek axaverên soranî bi alfabeya xwe ve girêdayîne û wê wek beşek ji nasnameya xwe dibînin bi rastî. Yani guherîna alfabeyê dikare wek wendakirina beşek ji mîrateya çandî jî were dîtin dibe ku. Yani ez ji gelek ço benim ji gelek taqa li vê mijarê li vê pirsê dinêrim. Yani xwe bi xwe mipirsî û bi derbarê tê kulîn kir û ez xwe bi xwe dema fikirîm mirov dikare bêje belkî ev jî zehmetiyek be. û wekî de jêla pratîkî em lê binêrin, gelek berhemên wêjeyî zanistî û dîrokî bi alfabeya erebî û farisî hatine nivîsîn. Lewma dibe ku belkî guherîna wan gelek zehmetiya bixwar bîne ji nişka ve nehêsan û pêkane ku were kirin. Ji hêla teknîkî em lê binêrin, alfabeya erebî farisî ji bo dengên taybet ên soranî baş hatiye adaptekirin bi rastî. Hin kes dibêjin ku latînezekirina soranî wê zehmetiyên fonetîk derxe holê. û em wekî din bi têkiliya bi zimanên cîran re em lê binêrin soranî di nav herêmeke ku alfabeya erebî, farisî serdeste de ye. Yani parastina vê alfabeyê têkiliyên bi zimanên cîran re hêsantir dike. Heta niha di nav civaka soranî axêv ço em bêjin konsenûsek berfileh li ser latînezekirinê çê nebûye. Lê em dikarin bêjin hin hewldanên ji bo latînezekirina soranî hebûn û hîn hene jî. Hîn nivîskar û akademisyen carinan soranî bi tîpên latînî dinivîsînin. Nemaze di xebatên akademîk de an jî di medyaya civakî de vê dikin. Lê belê ev yek hên nebûye wek normeke giştî em wilo bêjin. Yani ez bawerim were xwestin bi rastî yani wê berdewamî ya were û çima nebe. Yani bi min ne tişteke nemümkün e. Hêvî dikim bi rastî jî wek min got ne tişteke pêkane bi rastî. Gelek dem û wext wê bigire lê tişteke wî dibe bibe. Yani ne dijwar e. Tişteke pêkane lê dijwar e jî nehêsan e bes biborin me xelet got. Yani hewldanên li cî were ana gelek akademisyen û kesên nav û deng jî hene ku vê dikin bi rastî. Yani ji bona ku zimanê soranî were latînezekirin gelek xebat hene jî. Ez hayjwan me bi ji hêla çavkaniya hinek me pişta wan rast nekir lewma ez naxwazim navê wan kesa parve bikim. Lê çend nav hene ku ji bo vê xebatan dikin em wilo bêjin. Derbasî serenavka xwe ya din bibim. Hevaleke me jî gotiye behsa dîroka bajarê Mêrdînê bike. Yani ez bi kêfxweşiyê zê behs bikim ji xwe bi wajar û welatiyên bine. Mêrdîn tê bawerkirin ku dîroka wê digihêje heta serdema Sümeran sala 3000 neqeletmin.
لگور هن چاوکانیا ناو میردین جی پیوا سوریانی مردوته کو تیواته کله آن جیهکی بلند. دیرو که ده میردین دبن دستلداریا گلک امپاراتوریان جور بجوران بیجن مایه وک آسور، مد، پرس و ماکدونان ده سردما رومایی ده میردین بو ناونده که گرینگا بازرگانیه ده ست سالا هفتان ده نغلد بم میردین کت بن دستلداریا عربا پاشه دبن دستلداریا اموی و عباسیان ده ما demeki ده ست سالا yazdan de میردین بو پایتختا مروانیان مروانی و آرتوکیان ست سالا yazdan da میردین بو پایتختا مروانیان پشتیوه دنابرا سالین 1302 1409 میردین دبن دستلداریا آرتوکیان دما و gelek avahiyên Greek en dîrokî ji wê serdemê li Mêrdîn mane. Di sala 1517 de Mêrdîn ketbin destildariya İmparatoriyê Osmanî di wê serdemê de Mêrdîn bûbû navendeka girîng û çandî û bazirganiyê ji xwe. Piştî şerê cîhanê yekem û damezrandina komara Tirkiyeyê Mêrdîn bû parêzgeheke Tirkiyeyê. Bi vî şiklî dîroka wê kêm zêde negeled bi. Taybetmendiyên çandî jî Mêrdîn bi bi pirçandiniya xwe tê nasîn li vir gelek ol û kêm neteweyên cuda bi hev re dijîn ji xwe. Zimanê Kurdî, Erebî, Suryanî û Tirkî li vir tê naxaftin. Bi gelemperî jî Erebî û Kurdî tê axaftin. Dwarê mîmarî de Mêrdîn gelek pêşketiye. Bîmariya xwe taybet tê nasîn. Xaniyên wê kevnarin û ji kevirên spî tên çêkirin. Ev kevirê spî ji xwe Mêrdîn gelek balkêş û rengîn û xweş dike bi rastî. Keleha Mêrdînê ku li ser girê herî bilindê bajar disekine û sembola Mêrdîn bi xwe ye ji xwe. Gelek efsane û çîrokên gelê me hene li ser Mêrdînê. Yek ji wan jî efsaneya Şahmeran e. Tê gotin ku tê bawerkirin ku ew çîroka Şahmeran li Mêrdînê qewimiye. Îro Mêrdîn hem ji ber dîroka xwe ya dewlemend hem jî ji ber mîmariya xwe ya taybet bûye navendeka girîng ji bo turîzmê. Ez negelet bim ji li dinyê de em di rêza ji hêla bajarê dîrokî de em di rêza negelet bim sêyem de em cî digirin wek Mêrdîn. Velhasıl Mêrdîn bajareke xwedî dîrokeke dewlemend û balkêş e. Ne hatibin neyên ya we me aciz kir welem ji turîsta qurfîn. Ya em Mêrdînî ne em li bajarê xwe nikarin bi rehetî bigerin, em nikarin bi aramî bimeşin. Ya wele we me gelkî aciz kir neyên heyran. Em pir aciz dibin ya bi rastî yanî êdî çûyîna Mêrdîna kevnar ji bo me weke ezab e. Êm dikana me li wir e. Ez mecbûr yani divê biçim serkarê xwe lê trafîkek ew qas zêde heye ku yani rêya 15 deqe car heye bawer bikin saetek zêdetir di dome ya. Yani ev zulme heyran. Yani werin de tevlî hevneyên bi dor werin dema hûn hatin çûn bira êdin werin qet nebe wê bikin em bêjin. Belê em derbasî serenavka pêş bibin. Hevaleke me jî gotibû behsa girîngiya zarok û ziman bike. Ev xaleke girîng e bi rastî. Em wilo bêjim. Lêkolînên li ser zarok û ziman hatine kirin heya neha çi ne? Em dikarin bi vî şiklî nêzik bibin. Lêkolînên ser zarok û ziman bi rastî mijareke pir berfireh e û di dîwarê zimannasiyên de gelekî girîng e. Psikolojî û perwerdehiyê de jî gelekî girîng e. Velhasıl ez negelet bim bijîşk Azad Serhed profesorê zimannasiyê zarokan yê Zanîngeha Kurdistanê ye.
گوتی زمان نتنه امراضک تکلیه لبلی کلیتا پیشکتنا کوگنوتیف و جواکیا زاروکانه جی دوی نویسه ده منویساوی خوان دوی نویسه ده لسر گرینگی زمان ده پیشکتنا زاروکان ده سکینیه و باندورا ویا برفرهی لسر جیانا وانچیه وینر خاندیه Yani lekolin endaviyen duvar zaman nasiya zarokan de nişan dedin ku peşketina zaman ya kognitif behevre gredayne. Ligori xabaten bijişklera Broditski evji dibeje zaman ne tene dibe navgina derbirina ramane lebele çerçovaya ramane jî diyar dike. Zarokên ku xwedî peyvesaziyeke ne peyvesaziyeke dewlemandin. Zarokên ku xwedî peyvesaziyeke peyvesazî mi ferhengê nerî ve ev gol peyvê derxist ecêb tê ser zimanê min jî wa xerîb sekkinî velhasıl bi gelemperî di çareserkirina pirsgirêkan de jî serkeftîtir in ew zarok. Zanîngeha hewlêrê destnîşan dike ku zarokên ku bi du zimanan mezin dibin di testên kognîtîv de encamên baştir bi dest dixin. Ev yek nîşan dide ku pirzimanî dikare bibe sedema pêşketina hêza bîrê û kontrola bala zarokan. Veya em tenê ez vê mijarê yani min ne tenê ser zimanê Kurdî ez li ser sekirim bi gelemperî bi hemî zimanan ez ser sekirim belê bi xalekê de jî tenê bes ser zimanê zikmakî jî ez ser sekirim. Ziman roleke sereke di pêşketina şiyanên civakiyên zarokan de dilîze bi rastî. Profesör Doktor Narin Feqî heye di xebata xwe ya li ser zarokên 3 û 5 salî de diyar dike ku zarokên ku şiyana xwe ya zimanî baş pêşxistine di dan û standinên bi hevanên xwe re jî serkeftîtirin û zûtir dikarin têkiliyên civakî ava bikin. Yani ev tişteke girîng e ji bo zarokan wekî ku hûn jî zanin. Bandora ziman li ser nasnameya çandî çi ye? Ez bi vê xalê jî nêzîkî vê mijarê bûm ziman ne tenê amrazek ragihandine ye lêbelê hilgirê çand û dîrokê ye jî. Profesör Doktor Ronayî Xanim di xebata xwe ya li ser zarokên Kurd ên li dîasporayê de dibêje ku zarokên ku bi zimanê xwe yê dayîkê diaxivin û pê perwerde dibînin bi gelemperî hesteke xurtiran nasnameyê nîşan didin û bi çanda xwe bêtir girê dayîne. Ya ev tişteke pir girîng e. Ji vir ji xwe şîret tê bigirin bi newestînin ez bilêv nekim we fêm kir. Zarokê xwe fêrî zimanê wan ê zikmakî teqez bikin. Hilbet bira fêrî zimanê din jî bin, bira fêrî zimanê biyanî jî bibin. Ev tişteke gelek baş e. Lê pêşî û destpêk zimanê zikmakî. Yani em camê binêrin ev lêkolên û gelekên din nîşan didin ku ziman di pêşketina kognîtîv, civakî û çandî ya zarokan de ya xwediyê roleke diyarker e ji ber vê yekê divê dê û bav, mamoste, siyasetmedar giringiyeke mezin bidin pêşxistina zimanî yên zarokan û parastina mafên wan ên zimanî. Ji kerema xwe yani em dikarin bêjin ku pêşxistina zimanê yê zarokan ne tenê mafek bingehîne lê di heman demê de veberhênaneke girîng e ji bo pêşeroja civakî. Divê hemî sazî û dezgahên perwerdehiyê vê yekê bibînin û li gor wê tev bigerin. Belê serenavka me ya dawî jî gotine bi gelemperî gotin behsa Kurda û ji hev hezkirinê bike. Yani ne tenê Kurd hemî mirov yani hezkirin tişteke baş e hez bikin ne bi pera ye hezkirin belaş e xweş e yani mirov pê kêfxweş dibe şanaz dibe ez çi zanim ji mirovekî hez bikin ji kulîlkan hez bikin ji gerê hez bikin ji pirtûkan hez bikin ji fîlîman hez bikin hez bikin yani tiştî gelek tişt û sedem hene ku em jê hez bikin. Yani ne hewce jiyan ne weka dirêj e ku em ji tiştekî bibecin, biqeherin û jê nefret bikin. Ne xêr, ne hewce ye, jiyan ne weka dirêj e.
هفدو نخابینن دلی هف نهیلن yani bimin dil geleki piroza, dili zarokeki, dili daykeki, dili jineki, dili mereki. Yani dil piroze bimin ne layıki şikandine, harabiye. Ha hilbet dilin harap tünün beli, takas hane. Yani گر درفتام هبن بکاربن وی دلیجی بگو هرینم بر بباشیه و هم حول بدن بکن و نبجی ایدم چه بدشن خودی مجوان کسان بپاریزه خودی مجد دل رشان بپاریزه و الحاصل ne tane kurt yani haskirin tişteke başı tişteke hoşe uç hevdu haz bikin jibo haskirine sedem gellek zedene جوان سدما هندکارن هند تون بجی هندکارن بعفرینن پرتوکا خویا پریا خوزای دم گوت بو ملور د چیروکه گیده چیروکا زاریا و پمپنیکا بنفشی ده مگوتیه حسکرن و رحم تشته هری پیروزن ده گردونه ده گر تو رحم بکی توی هلبت رحمه ببینی والحاصل شاف حظ بکن و الهف رحمه بکن بله از دیسا بخمگینی بدلکک گلک ام بیجن بکک کلوگیری هاتن داویا برنامه یا بشا سزونا و سزونا بشا یا زمانیم از نکرم خاطر جی بخوازم از بیم یا علوماتی که دبی خاطر نخوازم مزگی شو از گلک زیده دور نمینم جوه پیچکه تنمی ناو بر بدن و می با آواکی وکم گود با آواکی هین خوشتر گشتر و بدناو دنگه میورن هم بره و کلی که از خاطر خوش و دخوازم بمینن دخیر و خوشی ده جهف حز بکن دلی هفدون نهیلن جیان کرته دل مزنه و پیروزه بمینن خوشی ده بخاطره و